Jinavenda Nuçiyan a radyoya denge gelden başkodarın heja iro 21 mijdar 2024 penşemli Brüksel'e saat 8 lamedede. Emin uçayın serisi ve peşkeş bikin demdem azadi haber apoya. Ji kolektifa Las Kompas name ji rêbera Poreşant kolektifa jine kolektifa Las Campos jinavenda xwe ya li Meksika nameyek ji tevgera azadiya jineya Kurdistanê û gelê Rojava reşand kolektif di nameya xwe de wiha dibêje em bi nameya xwe ya ji bo aviya yala hîn bûne ku rewşa tenduristiya rêber Apo baş e û em gelekî kêxweş bûn. Eme ligel ve hevriyên xwe daxwaza xwe ya ji bo azadiya rêbera Po devam bikin. Di nameyê de êrişên dewleta Tirkiya dagîrker ji tê şermezarkirin wiha devam dike. Li Meksika jî qirkirina mirovî heye. Şerek û qaşo di navbera kartalên narkotîkê û desthilatdariyê de bi esasî di jî gelên me tê kirin. Lewma lîderên gelên herêmê yên ku xaka xwe diparêzin û rojnamavan têne kuştin. Bi vî rengî hewl didin xweseriya Zapatista û berxwedana gelên herêmê tune bikin. Lê em têkoşîn û berxwedana vê mînak dikirin û hêz û enerjiyê digirin. Zanibin ku li qadên civakên herêmî û li her qadê biwerene. Nameya kolektifa jinê herî dawî dibêje wekê ku xuşka me hevriya me Bît Karno got em bi çandina xeyalan hêviyê kom dikin. Em hezkirina berxwedan û enerjiya xwe ya serhildanê biriya vê nameyê ji were dişînin. Azadî ji bo Birêz Abdullah Öcalan re jin jiyan azadî. Her hafta roja çarşemê li ber ofîsanê tevên Yekbûya Cenevre'ye çalakî têrê darxistin Kurdistanê ji bo azadiya rêbera Po ji 25 Çilê 2021 ve çalakiyê domînin. Çalakiya vê hefteyê jî ji bo bîranîna şehîdên azadiya Kurdistanê bi rêzgirtinê dest pê kir. Pişê jî li ser navê Komîteya Pêngava ji rêbera Porê Azadî ji pirsgirêkra Kurd re çareserî Osman Tekin daxuyanî xwend. Di daxuyanî de pergala qirkirin û îşkence ya li ser rêbera Po hat bibêrxistin û wiha dewam dike. Têjî didî ji normên hukûka nav netewî û mafê bingên êm mirovan e. Netewe dewletan ji damizrandina xwe ve ji xeynî zilim û êşê tu alternatîf neafirandine. Ji bo me yêkane rê pêkanîna paradigmaya azadiya rêber Apoye. Herî dawî jî hat bibêrxistin ku 24 mijdarê li bajarê Luzernê pîrozbahiya damizrandina PKK heye û banga beşdarî hat kirin. Piştî daxuyaniyê çalakiya rûniştinê devam kir. Navenda ragihandun cepemeniya HPG bi daxuyanî ke çalakên dawiyên gerîla ragihandin. Agahiyên têkîdarî çalakên gerîla Wuhanê li herêma şehîd a Rojavayê Zapê hevdeyên mijdarî dagirkeran hewldan bi têlên stîrî dora qada berxwedana gerê cûdî birêsin. Gerileyên li dijî dagirkeran çalakîkir û tevgera wan hat rawastandin. Heman rojê li qada berxwedana ya girê bahar gerileyên yêja astarê di drone anîn xwarê. Hejdeyê mijdarê jî li girê bahar dronekî artêşa Tirk hat xistin. Dîsa li girên Amediyê û cûdî jî du kamereyên mobese hatin îmha kirin. Li herêma Xakurkê hejdeyê mijdarê dagirkerên li qada berxwedanê ya girê mesken di hedefa çekên giran ên gerileyên yêja astarê de bûn. HPG têkîlarî tûceyên şer ên artêşa Tirk û êrişên wê yên li ser qadên gerîla jî van agahiyan dide. Hevde û hejdê mijdarê qada berxwedana ya girê Efemê du caran bi teqemeniyên qedexekirî hat bombebaran kirin. Wekê din di navbera hevde û bîstê mijdarê de li Xakurkê girê Qale, Berbizinê, Lolan, girê Şehîd Hawar, Gendekola û Sinînê, li Garê girê Kun, deşta Kafya, girê Sîser, Zevkê, Derêşê, deşta Nehlê û Ergenê. Li Rojavayê Zapê girê Cûdî û girê Bihar bi giştî 25 caran bi balafirên şer hat bombebaran kirin. Li dijî qadên berxwedanê yên Sinînê û girê Bihar jî 19 êrişên bi helîkopteran pêk hatiye.
Çiğdem Kılıç gün uçar gut jinjiyan azadi edili her dereye. Meclisa jinana DPP lenavçaya Meletiye Fethiye de çarşıve 25 mecdarede tekedarı kırkırına jinan atölye pekani. Atölye le avaya dem partiya navçaya Fethiye HDPK'nin hevseruka giştiya DPP Çiğdem Kılıç gün uçar u gerekşin beştar bun. Pişti rezgirtine Çiğdem Kılıç gün uçar. Ahıvi gut veryarın tekildarı jiyana mecli aliye meyran u pergale ve tekirtin. Desalatari AKP MHP jinünertiya pergala merdevleti dike derin siyaseti u saziyen raya gişti jinan re girtine. Jin tünnetten hasibandın uli Türkiye rojane se jin tünnetten hasibandın u kuştun. Çiğdem Kılıç günü çargutgu azadya meyran ji giridaya azadya jinane jin azad bebin ve pergala meyr devleti ji tek biçe. Guherina ve eke giridayı tek uşina jinane lehemu deverin Kurdistan'ı tiryak tefrotin. Bedare zore bere jinan dedim fuhuşe u zor lid jinan tekirin. Şeru khizani heye libi valati mezintirin sedama khizaniye şere. Netenili Kurdistan'ı li her deri Türkiye khizani heye. Deve khizaniye de para heri mezin jidibe jinan. Çiğdem Kılıç Günçar heri davigu tekoşi nedici tündiye mafe felsefe jinjiyan azadi tekoşine ame nişandı de iru tekoşina jinan belavi seranseri cihane buye. Seruke MHP Devlet Bahçeli u seru komare AKP'yi Tayyip Erdoğan dedeme davi de jibu çareseri yapırskileka kurt dahuyanidan deve ev bank de gotinin da de gotine de nemine deve gaven şember veravetin. Eğer devlet muhatabe esas u sereke Brez Abdullah Öcalane u deve vere berdan 25 salın tecrit demeşandın deve en behevreli dici tecrit u şer ravastın muhatabe çareseriye diyare atölye biberskena duruşmaya u çepekan bedavi bu. Li Bakur Ruşatê Sûriyê çalakên 25 mijdarê berdewam dikin li Reqeyê endamên saziyên sivîl mêr û rûspiyên kantonê li pêşiya konferdariya rêxistinên civaka demokratîk kombûn heta bi çariyana Naim Meşiyan û mîtîng kirin. Di mîtîngê de hevserokê Meclisa Rêveberiya Xwesêra Kantonê Meşlep Eltürkan axivê ku jin li tevaya cîhanê bi tundiyê re rûbirû dimîne. Divê hişmendiya bavksalariyê bêşkandin. Di dirbesiyê jî bi sedan jin û mê ji qada jina azad heta bi çariyana şaredariyê Meşiyan û mîtîng kirin. Di mîtîngê de hevşaredar Zilan Arep û hevserokê Meclisa Bajarê Dirbesiyê Numan Arep axivîn û gotin em ê bendan bişkînin û azadiya jinan û civakê mîsoger bikin. Li şedadê jî bi pêşengtiya Kongreya Star meş û mîtîng hate pêkanî. Di mîtîngê de endama Kongreya Star Eriç Elisavî axivê got ku 25 mijdarê dîroka têkoşa dijî tundiya li ser jinan e û divê em ne tenê rojekê di hemû rojên salê de ji bo azadiya jinê têkoşînê bikin. Qasîdê derbare êrişên dewleta Tirk û çeteyên wê ên li ser herêmê de daxuyaniyek weşand. Di daxuyanê de qasîde van agahiyan dide. Şeva 18 mijdarê çeteyên dewleta Tirka dagîker hewl da bikevin gundê Ebdokuyê yê Rojavayê girê spî. Hêzên me çete xistin nava Kemînê de encamê de pevçûn rûda 5 çete hatin kuştin 4 jî birîndar bûn. Qasîdê ragihand ku ji bo çete cenazeyên xwe bigirin dewleta Tirk herêma gundê Ebdokuyê bi çekên giran zêdetirî 150 carî bombebaran kir. Di derbarê êrişên li ser herêmê jî qasîde van agahiyan dide. Dewleta Tirka dagîrker û çeteyên wê bi balafirên bê mirov bi çek giran êrişî herêmê dike. Di van êrişan de armanc ev ku tirsê tê xernava gel û li herêmê bê îstikrariyê pêş bixe. Divê gelê me li hemberî van gef û êrişan xwedî helwest be. Ozan Aydın metirsiya jiyani derbazkir Ozan Aydın paytaxta Almanya Berlin'de 18 mijdarê kriza dil derbazkir û dihate dermankirin. Hat diyarkirin ku Ozan Aydın metirsiya jiyani derbazkir û dermankirin wî dewam dike. Ozan Aydın ji nexweşxaneyê peyamekda û got ez spasiyê herkesî dikim ku peyamên şîfayê şandine. Bi taybet spasiya hevalên xwe yên hunermend dikim. Di civîna Konseyê Ewlekariya
netewên yekbûyî de Amerîka cara çaran pêşniyara agirvesteke li Xezayê veto kir. Pêşniyara daxwaza agirvesta lezgîn a ji bo Xezayê li Konseya Ewlekariya netewên yekbûyî hat pêşkêşkirin. Dewletên Yekbûyên Amerîkayê cara çaremîn pêşniyara biryarê veto kir. 14 endamên din ji bo pêşniyarê dengê erêdan. Pêşniyar ji aliyê Cezayir, Ekvator, Guyana, Malta, Mozambik, Koreya Başûr, Sierra Leone, Slovenya û Swîsreyê ve hat bû pêşkêşkirin. Belê godan jemem çên serespê pêşkêşkirina naxatirê we dem baş.